Gelê min î ustûxar, gelê min, dilê min, canê min. Ey gelo ti kê heta kengî xwe di bin ol û dîn va xwe veşêrê? Di bin ol û dîn va ti kê birevê? Gelo veger û zû tu bebike ji ber çi tu xwe veşêr didê? Ji ber çi tu ji gunehê xwe direvê? Gelo merev Xudan te dibînê? Kurdê min zû were û xwe ji wê barê gunehê mezin li ser milê te rûniştiye û tu kuda diçê û tu direvê û tu dibêjê ya Xudan min biborîne. Gelo ji te re bêjim heta Tu hûn berxê Xudan, lawê Xudanî teke di şexsa wî de hûn wî qebûl nekin, hûn tu xilaskarê nabînin gelo. Gelo guhdar bikin kurdê min aramiya bavê me li ezmana çi ji we re dibêje. Guhdarên delal, xwişk û birayên hêja, guh bidin gotina Xudan, baş guhdarî bikin û fam bikin. Piştî ku bavê me Adem guneh kir, Xwedayê dilovan û Xwedayê hezkirinê, Xwedayê pîroz hat baxçeyê Edenê, baxçeyê bihûştê, cenetê, Û Xudan Xwedê bi banga tu li ku derî bangî Adem kir. Û Adem dema li bîxçe dengê te bihîstim ez tirsiyam ji ber ku ez tazî bûm. Bo wê yekê xwe veşartim got. Û Xudan Xwedê bi gotina kî ji te re got ku tu tazî pirsî? Ma te ji darê ku gotin mêwa wê mexwe te jê xwar? Û Adem bi gotina, Ew pîrika ku te danîbû cem min, mêva darê da min, min jî xwar bersivê da. Û Xudan Xwedê pirsa ka ew kirina te çi ye ji pîrekê ve pirsî, pîrekê yanê dayika me Hewa bi gotina mar min xapand û min vê yekê xwarim bersivê da. We fam kir? Xudan dilovan e. Xuda li pey Adem tê û jê dipirse, dibêje, Adem tu li ku derê yî? Xwedê dizanîbû Adem li ku derê ye. Xwedê dizane tu jî guhdarê delal niha tu li ku derê yî. Tu xwe li paşî kîja dînê ê kîja îdeolojiyê vedişêrî. Ew her tiştî dizane. Lê ew dixwaze ku em bi daxwaziya xwe, bi daxwaziyek azad derkevin cihê ku me xwe veşartiye û bêjin ya Xudan min guneh kir, min biborîne, ez tobe dikim. Ez gunehkar im. Lê Adem ew negot. Adem Hewa sûcdar kir. Hewa zî mar sûcdar kir. Îro jî wisa ye. Bi kurdî em mirov Xudan sûcdar dikin. Hinek mirov hene dibêjin ku çima Xwedê ez afirandim? An jî. Çima Xudan duayê min nabihîze? Em Kurd ewqas bangî Xwedê dikin, lê Xwedê alîkariya me nake, dengê me nabihîze. Kurdê hêja, Kurdê stûxar, birayê min, xwişka min, me li dijî Xudanê pîroz guneh kir. Em di Îşeya de dixwînin gotina pîroz, kelema pîroz wisa dibêje, Avayê destê Xudan kin nebûye ku nikaribe xilas bike û guhê wî giran nebû ku nikaribe bibihîze. Lê tenê fesadiyên we. Gunehên we cudayî danî nava we û Xwedayê we û sûcên we wecê wî ji we veşêrt ku we nabihîze. Ji ber ku destên we bi xwînê û tilîkên we bi fesadiyê ve gemarî bûn, lêvên we derewan gotin zimanê we Kufekufa xerabiyê dike. Kesî ku bi rastiyê dozê veke nîne û yê ku bi rasteqîniyê dozê bajo nîne, bi valahiyê ve ewle dibin û derewan dibêjin, bi xerabiyê ve avis dimînin û fesadiyê dizên. Ew e rewşa me. Rewşa me kurda jî ew e. Lê Xwedayê dilovan ji bo sûcê me, ji bo gunehên me berxê xwe şandinê. Berî 2000 sala berxê Xwedê Yesû el Mesîh, Îsa Mesîh, bo me bû qurban. Wî curma gunehên me da. Dema ku ew li ser xaçê bû qurban, bang kir û got temam bû, ew perda ku rêya bihûştê girtibû li jor heta jêr çiriya. Niha rêya bihûştê rêya cenetê vekiriye Kurdê hêja. Ew rê Îsa Mesîh bi xwe ye. Îsa Mesîh dibêje, Rê, rastî û jiyan ez im, ger ne bi navberiya min be tu kesek nikare biçe ba Xwedê, tu kesek nikare biçe cenetê. Çima? Ji ber ku wî bi xwe curma gunehên me da. Me xwend. Gunehê me cudatî anî, Xwedê pîroz e, Xwedê ronahî ye, di wî de qet tarî tune. Lê em tarî ne, gunehê me tarî ye, gunehê me xirabî ye, gunehê me em ji Xwedê dûr xistine. Ji ber ku Îsa Mesîh curma gunehê me da, Ger em bêjin ya Xwedayê pîroz ez gunehkar im. Berxê te Îsa Mesîh bo gunehê min bû qurban. Ez Îsa Mesîh wekî xilaskerê xwe qebûl dikim. Bo xatirê Îsa Mesîh gunehê min bibexşîne. Ya Îsa Mesîh kerem ke were dilê min, bibe serokê jiyana min. Ya Xuda ji ber ku te gunehê min efû kir ez te ra şikir dikim, bi dil û can duakê wisa dema ku em bikin Xwedê me dibexşîne. Xwedê gunehê me efû dike û jiyana herheyî dide me. Bo xatirê Îsa Mesîh. Îsa Mesîh ne ol e yanê ne dîn e ne jî serokê olê ye. Ew xilaskerê dinê ye. Kurdê delal ew dixwaze bibe xilaskarê te jî. Ma tu naxwazî wî qebûl bikî? Bêje ya Îsa kerem ke were dilê min. Ji ber ku wexta ku Îsa Mesîh dest bi xizmeta xwe kir, wisa got, Ji gunehên xwe vegerin, tobe bikin. Ew niha ji te re jî dibêje, Kurdê delal, xwişka min, birayê min. Ew niha ji te re jî dibêje, Tobe bike. Dilê xwe bide min. Ez ji te hez dikim. Ez ne ol im û ne jî serokê olê me, lê ez xelaskarê dinê me û dixwazim bibim xelaskarê te jî. Heta ku em venegerin Xwedayê Birahîm, Îshaq û Aqûb û berxê wî Îsa Mesîh wekî xelaskarê xwe qebûl nekin, Em nikarin bigihên aştî û azadiya rasteqîn. Bila Xwedan. Dilê we veke Kurdê hêja. Hûn jî bikaribin bêjin belê ya Xudan em gunehkar in. Were dilê me gunehê me bibexşîne, Îsa Mesîh bû qurban bo gunehê me, em wî qebûl dikin wekî xilaskarê xwe. Bila Xwedanê dilovan, Xwedanê pîroz li ser soza xwe bi we hemûya re be. Ez jî gelek ji we hez dikim, şev û roj ji bo we dua dikim. Bimînin di aştî û azadiya Xwedanê pîroz e. Amîn, em wî şikir dikin û bi dil û can jî em li benda xulaskarê xana gelê me yî stûxar. Gelo zû were û wî qebûl bike û êrîşê wî meke, nebêje ez wî qebûl nakim. Bi rastî bi rastî di şexsa wî de ye, di şexsa Îsah Mesîh de ye derya Xwedayê me yî li ezmana Kurda. Wekîlê silava bin Xudan we pîroz be.